hevdîtinê bikin serlêdan kirin. Li ji Rêber Apo 41 mehin tu agahî nayê girtin. Ji parêzerên Buroya Hiqûqê ya Sedsalê Suzan Akîba, Îbrahîm Bîlmez, Cengîz Yureklû û Emran Emekçî ji bo hevdîtina li gel Rêber Apo serî li Serdozgeriya Komarê a Bursayê û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Parêzeran her wiha ji bo hevdîtina li gel Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî Serî li heman saziyê dan. Dewlet bersiv nade serlêdanan. Hevdîtin jî her şeş mehan carekê di ji hêla Dadgeriya Înfaziya Bursayê ve bi hinceta cezaya disiplînê têne astengkirin. Biryara qedexe hevdîtinê ya ji bo şeş mehan a herî dawî jî di sisê Gulana 2024 an de ji hêla Dadgeriya Înfaziya Bursayê ve hate dayîn. Biryara dawî re jî di heşt salan de bi kêmanî 13 caran ji bo şeş mehan cezayê hevdîtina parêzeran re hate dayîn. Belê Neteweyên Yekbûyî ji bo Tirkiye derbarê tecrîdê de gavê biavêje dem da. Parêzer Rengîn Ergul diyar kir ku Komîteya Pêşîgirtina li Îşkencê ya Neteweyên Yekbûyî ji bo sê mijaran heta Tîrmeha 2005 an dem daye Tirkiyê. Di ser rapora perîyodîk a sala 2020 re jî çar sal derbas bûn. Paşê jî komîteya li dijî Komîte li dijî îşkencê ya Neteweyên Yekbûyî di çarçova agahiyên ku ji raporên STK'ê re hatin girtin de pirs jî Tirkiyê kirin. Bi taybetî li ser tecrîda li Îmraliyê û astengkirina hevdîtina malbat û parêzeran a bi Rêber Apo re rawestiyan û pirs kirin. Dewleta Tirkiyê nikarîbû bersiva pirsan bide. Parêzer Rengîn Ergul da zanîn ku komîtê diyar kir ku derbarê mafê girtiyan de Tirkiye erka xwe nayne cih. Saziya Mafê Mirovan û Wekheviyê da zanîn ku Tirkiye li gorî mekanîzma neteweyî tev nagere. Niha jî biryar daye ku Tirkiye mekanîzmaya xwe li gorî mekanîzmaya navnetewî biguhere. Parêzer Rengîn Ergul da zanîn ku Komîteya Pêşîgirtina li Îşkenceyê a Neteweyê Nêkbûyî Heta tîrmeha 2025 an ji bo sê sernavan dem daye Tirkiyê û wiha got, Ev sê sernav jî wiha ne, Yek, cezayê girankirina heta hetayê nabe, divê mafê hêviyê bê dayîn. Didu, ji bo dîtina malbat û parêzeran a li Îmralê divê astengî nebin. Rêziknameya rewşa awarte ku bûye pîvan divê ji holê bê rakirin. A siyemî jî divê tundiya li ser jinê bi dawî bibe û gavên pêwîst bên avêtin. Belê niha jî berê xwe bidin çalakiyên li dijî dagirkerê HPG got li Geverê sê polîs hatin cezakirin çar jî birîndar bûn. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG derbarê çalakiyên gerîla û artêşa êrîşên artêşa Tirk a dagirker de daxuyanî da wiha got, Li herêma Geverê gerîlayan 29 Tîrmehê li Geverê Li taxa Cumhuriyetê li hemberî wesayîta polîsan çalakî kirin. Wesayîtê derb xwar, du polîs birîndar bûn. Gerîlayan yekê Tebaxê jî li Geverê carekî din çalakî kirin. Çalakî vê carê jî li taxa Ormanê pêk hat. Gerîlayan wesayîta polîsan kirin hedef. Sê polîs hatin cezakirin, du jî birîndar bûn. Di duê Tebaxê li gundê Sêgûzayê jî. Xefikekê kişandina wêneyan a dagirkeran hate îmhakirin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê jî gerîlayên heftê Tebaxê li qada berxwedanê a Girê Cûdî du çalakî li dar xistin, yek ji wan ji aliyê Jasalê ve pêk hat. Gerîlayên jin li hemberî dagirkerên dixwastin biçin qada berxwedanê a Girê Cûdî bi çekên giran çalakî pêk anîn, tevgera dijmin sekinandin. Çalakiyê duyemî jî bi çekên giran pêk hat, tevgera dagirkeran hate rawestandin. Hêzên yê Jasalê heştê Tebaxê, Carek din li Girê Cûdî bi şêwazê sekvaniyê çalakî pêk anîn, dirûna dagirkeran anîn xwarê. Li qada berxwedana Girê Amediyê û Girê Baharê jî gerîlayan heftê Tebaxê du çalakî kirin. Çalakî li Girê Bahar û Girê Amediyê bi çekên giran pêk hatin. Heştê Tebaxê jî gerîlayan li Girê Bahar kemîn danîn pêşiya yekîneyekê dagirkeran û di heman demê de jî li hemberî helîkoptera dixwest li qadê leşkeran danin destwerdan kirin. HPG di heman demê de got, Dewleta Tirk heftê Tebaxê tunelên şer ên li qada berxwedana Girê FM sê caran û heft caran jî tunelên şer ên li Girê Cûdî bi teqemeniyên qedexekirî bombe kir. Her wiha heftê Tebaxê li herêma Xakurkê qadên Şehîd Şerîf û Lolanê du caran, li herêma Garê jî qadên Girê Şiyê du caran, li herêma Metîna qadên berxwedanê ên Bêşilî û Serê Metîna du caran, li herêma Şehîdêlê a Rojavayê Zapê ji qadên berxwedanê ên Girê Cûdî û Girê Biharê 11 caran bi giştî heft caran bi balafirên şer, her wiha heman rojê li herêma Metîna qada berxwedana li Serê Metîna jî bi helîkopterên êrîşê hatin bombekirin. Belê NPG şervan û fermanderên li Girê Bihar û Sergêlê pîroz kir. Fermanderiyê Biryargeha Navendî ya Parastina Gel, NPG, bi sernavê Ji bo tevahî fermander û şervanên li qadên berxwedanê ên Girê Bihar û Sergêlê peyamek weşand. Fermanderiyê got, Sisê Tîrmehê li dijî her du qadan êrîşekî nû ya dagirkerî hate destpêkirin. Mehek di ser vê êrîşê re derbas bû. Li dijî êrîşên ji hewayî û bejahî di astekî diyar de bersiva artêşa dagirker hate dayîn û çalakiyekî girîng çalakiyên girîng çêbûn. Li rex îmhakirina vînç û weseytên zirxî, hedefkirina teqwiyeyê ji weseytên leşkerî ji bo dagirkerên li ser riya herêmê û dîsa bi taktîkên afirîner, 10 û 16 Tîrmehê du helîkopterên Skorsky hatin xistin. Van çalakiyan nîşan da, terzê tîma pispor encamgir e û derbên giran li artêşa Tirk a dagirker xistine. Fermandariyê Biryargeha Navendiya Parastina Gel bi taybetî qala çalakiya dawî ya kemîna gerîla dike û vê dibêje, Şeşê Tabaxê êvarî li qada berxwedanê a Girê Bahar bi tîmên gerîla yên koordînekirî pêşî kontrolkirin û paşê xistina kemînê a yekîneyekê dagirker û lêdana derbeyekî giran bû çalakiyekî bibandor. Di vê çalakiyê de tevî fermanderê bi paye yê yekîneyê 14 dagirker hatin cezakirin û 5 jî giran birîndar bûn. Bi vî rengî yekîneya dagirker hate tasfiyekirn. Vê çalakiyê serketî carekî din nîşan da. Heke tarzê şerê tîma pispor, taktîkên gerîlatiya dema nû li ser bingehê rast çêbin, wê çi qasî encamgir be. Fermanderê ji gerîlayên herêmê re jî dibêje, ji ber ev çalakî ji bo silavkirina salvegera çilemîn a pêngava 15 Tebaxê çêbûye, çalakiya we bi watedartir kiriye. Em hemû tîmên pispor û yekînên di çalakiya meha dawî de ked dane pîroz dikin. Em bi bawer in hûn ê serketinê mezintir bi rehê fedayî yê Egîd bi dest bixin, hevalan tev bi hestên şoreşgerî silav dikin. Belê dewleta Tirk ango medya desthilatdariyê dewleta Tirk derewekî din li derewên xwe zêde kir. Medya desthilatdarê AKP şehadeta gerîla HPG Serdar Sönmez bi nasnav Azîz Gabar ê berê HPG bi xwe ragihandibû, îro weke nûçeyê lezgîn ragihand. Di nûçeyê de hate diyarkirin hate îdiakirin ku gerîla Serdar Sönmez di operasyona nuqteyê ya MÎTê de şehîd bûye. HPG bi xwe di 24 Hezîranê de daxuyanî dabû û gotibû ku gerîla Serdar Sönmez ango Azîz Gabar di 18 Nîsanê de şehîd bûye. Medya desthilatdarê AKP'ê Berê jî şehadeta şervanê YPG'ê Eyûp Yakut weke nûçeya lezgîn ragihandibû. Berdevkê ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Ferhat Şamî îdia medya dewleta Tirk a derbarê şehîd Eyûp Yakut de derewandibû. Her wiha medya desthilatdarî berê jî şehadeta gerîla gerîla HPG'ê Yilmaz Bayram bi nasnav Egîd Gever weke nûçeya lezgîn serwîs kiribû. Lê belê HPG'ê beriya wê nûçeyê bi xwe ragihandibû ku Gerîla Yilmaz Bayram şehîd bûye. Bi van rastiyan jî xuya dibe ku medya desthilatdarî her roj derew li ser derewan dike. Belê guhdarên hêja em niha berê xwe bidin herêmên parastina medya helbet hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li Başûrê Kurdistanê gerîla çalakiyê bi bandor li dar dixin. Ji bo himeneke agahiya bigirin Kurtay Serhet rojnamevan bi me re ye. Kurtayî dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ava Kurta. Spas dikin. Ji bo te dema xwe ji bo me veqetand. Bi rastî dev çend roj em bêjin ku çalakiyên bi bandor pêk tên bi taybetî jî bi boneya salvegera çilemîn a pêngava vejînê 15 tebaxê ku pêk tên. Lê belê hin tu dixwazî em hinekî li ser vê rawestin çalakiyê ku herî zêde deng da helbet Şeşê tebaxê danê êvarê li qada berxwedanê a Girê Bahar pêk hat. Gerîlayan bi awayekî koordînekirî çalakî pêk anîn. Derbekî giran li artêşa derxistin. Tu dixwazî hinek em agahî ji te werbigirin bi taybetî li darxistina çalakiyên wiha di demekî wiha de tê çi watê û eger ku hebin agahî li gel te li Bakurê Kurdistanê jî helbet çalakiyekî bi bandor pêk hatiye li Geverê. Em ji te guhdar bikin tu yê çi ji me re bibêjî kerem ke. Belê, spas bo we ji bo guhdarên we jî. Ev taybet çalakiya ku li girê bihar hatiye kirin, xwe te hûrgilî wê di daxuyaniya HPG de hene we jî daxuyaniya HPG de niha berê niha we anî ziman ez wê hewce nake ez dubare bikim. Hin hûrgiliyê ditir mirov dikare xwe re parve bike. Belê. Yek jî ew e ku ev çalakî bi çi şêwazê pêk hatiye û rewşa yanî di dewleta dagirkera Tirkî artêşa wê tevgerekî çawa dabû wisa pêk hat. Niha wek tê zanîn te dê PDK û artêşa Iraqê. Hemî rê û wekî tirê hemî alîkarî ji bo dewleta dagirkera Tirkiyê pêşkêş dikin ji bo ku wan dere dagir bikin. Li ser xetê Serzerê yanî geliyê deriyê Serzerê yê fermî ku ji gelê re Bakurê Kurdistanê tê Başûrê Kurdistanê li wê derê de konvoyekî artêşa dagirkera Tirkiyê tê û heyanê li gundê Geherzê xwe ev Girê Bihar ku em dibêjin çiyayê wek herêmê wek çiyayê Guherzê tê naskirin. Ji gundê Guherzê jî xwe zata xwînkarê çiyayê Bihar dan. Heya li wê derê tên û li gel PDK'ê, hêzên PDK'ê têne gundê Guherzê bi xwe wê xetê wê dewrûberê. Komekî mezin artêşa dagirkera Tirkiyê li wê derê dikevin tevgerê. Ber bi dûtkeya çiyayên yanî girên Bihar. Bi rê ve dikevin ji ber ku dixwazin her rêka bejahî çê bikin li wê derê teqwiye bikin ji ber ku hêzên gerîla gelek carinan helîkopterê wan derbe dike û nahêle helîkopterê wan bi sal bi rehetî werin leşker dayînin û daxînin pêdiviyên jiyanê bînin û gelek zehmetiyê dîtir dikêşînin. Ji bo ji wî gor xuya dike ew artêşa dagirkera Tirkiyê û PDK di nav hewldanekî wisa de ne çimku bejahî de rêyek çê bikin yanî li gel leşkerê dagirker. Lê dayê demê dikevin tevgerê de hêzê gerîla vana tîna kontrolê de teqê dikin dişopînin. Dêna xwe dine hêzekî mezin ê artêşa dagirkera Tirkiyê dihatiye û PDK lê gele dikevin tevgerê. Li bendê disekinin hêzê gerîla dişopînin heyanê ji gund dûr dikevin ciyên sivîl ji navenda gund û dûr dikevin tên dikevine kurahiya arazî tên tam dikevine ciyekî ku wisa ku êdî gerîla lê piştrast dibe û li wê derê hêzên gerîla çalakiyê xwe li dar dixîne. Data ew ka destpêkê de yanî di çalakiya destpêkê de hemû wek mirovekek bêje bêje wek tavên gêştinê arazî belav dibin. Xwe zaten herêmê jî nas nakin. Hin hêzên PDK li gel xwe anîne ji bo ku ji wan re herêmê bidin diyarkirin. Bi kurtanî ev gelek leşker xwe li wê derê di çalakiya gerîla ya destpêkê de hema derbê gerîla yê destpêkê de tên kuştin. Hê dîtir jî li erazî belav dibin. Gelek ji wan winda dibin. Hîn jî mesela agahiyê me ji herêmê girtin. Gelek ji wan winda ne. Xwedê 5-6 eser herikî hîç gundan ne, hîç ew kek wan nîne yani bêser û şûn e. Ji wê rojê heya yani ji wê kesê me yê heyanê niha tevgerekî pir cidî ya Hewayî heye û gelek carna bombarduman çêbû li wê xetê wê herêmê. Helîkopter hatin çend cara ew kirin yanî rabûn darketin gor xwe dikir ku birîndarê wan gelek in. Xwe me derbarê vê de jî agahî girt yanî HPG fermî 14 leşker dan lê gor me agahiyê herêmê girtin 18 kuştî zelal hatine dîtin ku ku artêşa dagirkera Tirkiyê rakirin yanî birine. Ji bo wê jî ev çalakî bi vî awayî rû daye. Wek me gotî heya niha bombardiman berdewam dike. Çi ji aliyê helîkopteran ve çi aliyê balafiran ve ne. Balafir heyayê niha jî yanî heya van saetê siherê jî pir dijwar tev digeriyan û gelek carna bombardiman dikirin. Û di heman demê de ji xwe tevgera teyarên ketî 24 saeta heye va xetana yanî ew qurtinekî cidî nîne. Bi vê şêwaziyê ev çalakî ev hat derbekî giran xwarin. Niha dewleta Tirkiyê û saziyên wê na artêşa Tirkiyê wek her car xwe ew dibe ji nedîtî ve sanki tiştekî çê nebî erê kuştiyekî xwe dan ew jî wisa tiştekî ji rêzê rûtîn dan. Heya niha wisa bahsekî cidî nekirine lê gor me fêm kirî gor me heya niha şopand kir derbekî pir giran xwarine û hêzên gerîla jî bi serkeftî ev çalakîya xwe pêk anîne. Piştî wê ne jî yanî demê helîkopter tên demê tişta tevgerê wan çêdibe jî her gerîla di ser de çalakî dike dîsa dest bi wan dixe. Yanî her ewkê tevgerê gerîla çalakiyên gerîla di vê wextê de jî berdewam dike. Bi kurtahî mirov dikare ya girê bihar wisa bêje ya Geverê jî hin şêwazê. Me ji xwe zota berê wîna me jî agahî bi raya giştî re parve kiribû demê agahî me hat me direkt parve kir. Li wê derê de ji artêşa dagirkera Tirkiyê bêdeng dimîne lê çalakiyek ku hatiye kirin çalakiyek pir serkeftî ye yanî hemî nirxên gelê me kirine hevdest bê rûmetê li ser xelkê qerz dikin dev davêjin hemî nirxên gel Yani ew taybet ew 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 wek milîsên wek ew kê faşîstên grûhên faşîstên artêşa dagirkera Tirkiyê hatine hedefgirtin û lêdan û wan kuştin çêbûn. Eva gelekî bûyerekî girîng e. Hala hala ev di nav navenda Geverê de cihekî wisa de car min bi awayekî aktîf ketina devrê. Ez dibêm ev nîşaneyekî pir girîng e û ew kesî girîng e yanî çalakiyekî gelekî girîng e û dibe dibe qonaxekî nû ji bo xelkê Bakurê Kurdistanê ji ber ku êrişên hem dewleta dagirkera Tirkiyê hem jî artêşa dagirkera Tirkiyê li ser gelê Kurd gihîştiye astekî duyemîn yanî astekî cudatir. Çi pîvanên mirovahiyê nas nake. Yanî hemî êrişê xwe yê ku niha beramberî gel dide meşandin lê nêzek in. Yanî tehemula wî bi govendekî kurdî nîne, tehemula wî bi axaftinekî kurdî nîne, tehemula wî bi peyvekî kurdî û herfekî kurdî nîne. Gihîştiye astekî wisa de yanî bi giştî li ser xelkê ewkekî didin meşandin, qirkirinekî didin meşandin. Ev Başûrê Kurdistanê jî dizane. Niha em hazir hatiye wê derê wê derê jî behs dikin. Ser sêgirê eva daxuyaniya HPG de jî dîkir. Kepçe û zirîpoşên ku bi çavdêriya PDK'ê, bi alîkariya PDK'ê li ser wan caddeyê û Amediyê û Dêrelûkê û Batûta re derbas kirin hildan anîn herêmê. Niha li wê derê anîne li gundê Sêgirê, gundekî quntarê çiyayê Amediyê ye. Li wê derê gundekî berê de gundekî wisa têkoşer bûne her li beramberî rejîma Beas, li beramberî ew kê zimnê her têkoşîn kirine. Xwe spartine nava ew kê. Wextê rast di nav wê çiyayê de, nav wê lûtkeyê de ew kê çêkirine, gundekî ava kirine. Lê piştî rejîma Sedam xwe berdane nêz de, yani hinekî nêzî Amedî gund cardin ava kirine. Wê derê jê re dibêjin Sêgira Jor ji ber ku kevn e êdî kesekî ew nîne. Ema lê eraziyê xelkê hîn li wir heye, baxê zistanê wan heye, heman demê de tirbê gund heye yanî goristana gund li wir e. Li wir derê qederekî pêşmerge bi qehremanî şehîd ketine li wan dere hatine veşartin. Xelkê herêmê hemî bav û kalê wan, mezarên wan li wir in. Bi kurtahî tirbê wan li wir in. Her eyda diçin, her rojên pîroz diçin li wê derê li ser goristanê xwe duayekî dixwînin. Bi kurtahî ew hîn ew kekî wan ê ew dica ew kepçe û ew kê ku PDK bi alîkariya PDK hildan anîne li wê derê. Niha artêşa dagirkera Tirkiyê hatiye herhalde PDK ji wan re cih nîşan daye. Tam hatine ser wê tirbê wa goristana gund em ê bi kepçe xirab kirine li ser wê dest pê kirine baregeha ava dikin. Yanî ev bi kerametiyekî mezin e. Ev qirkirinekî şêwazekî qirkirinê yê duyemîn e li ser xelkê herêmê li ser gelê Kurd tê meşandin. Dîqet bikin yanî çi Bakurê Kurdistanê çi li Başûrê Kurdistanê çi ji ciyekî dîtir dibe. Tehemula wê li beramberî hestiyekî Kurd bîle nîne. Beramberî wê herfekî û beramberî govenda Kurd bîle nîne. Em beramberî vê zîhniyetekî wisa gerîla têkoşîn dikin. Yanî PDK hîn jî rû li xwe re dibîne, hîn jî bêşermane derdikeve dibêje sedem PKK ye. Yanî heger sedem PKK bûye dê çawa me batana bike? Yanî bi kurtahî her şêwazî faşîzm û li ser gelê Kurd qirkirin tê ferzkirin. Bi beramberî wê jî têkoşînekî pir bi wate, pir bi nirx heye. Ji bo jî ev çalakî ku têne meşandin, ev berxwedana ku niha tên meşandin, Ger mirov di vê çerçevê de bigire dest e çiqas bi nirx e, çiqas dîrokî ye, çiqas bi wate ye, wê demê derdikeve holê. Nexwe eger mirov bi çavê PDK'ê lê nizeke, bi çavê dijmin lê nizeke, mirov zêde wateya wê nagihîje bi wateyê. Bo jî ev ew kar berdewam e û ev çalakî hemî yanî berxwedaniya gerîla bi hemî dijwariya xwe berdewam dike. Lê li beramberê vê jî êrişekî pir mezin heye, divê her kesekî ji bo vê tev bigere. Yanî xwedan helwesta Xwedan alîkarî be ji bo gerîla, ji bo têkoşînê. Divê ku her şexsekî Kurd, her kesayetekî Kurd erkê xwe heye. Yani erkê xwe yê Kurdbûyînê heye, erkê xwe yê mirovbûyînê heye, erkê xwe yê welatîbûyînê heye. Yani erkê me li beramberî xweza me heye. Ji bo jî hemî awayî de divê mirov erkê xwe cêbicê bike. Tenê bar li ser pişta gerîla nehêle. Belê. Nexwe ev faşîzm wisa zû zû têk naçe. Belê. Kurtayê zor spas dikim te tevlî weşana me bû. Helbet hem te agahî de hem jî nirxandinên girîng bi me re kir. Dibêjim dem baş quwet bê, serkeftinê dixwazim. Zor spas bo we jî qewet be, serkeftin bo me. Bi HPG'ê nasname du gerîlen li herêma Metînayê şehîd bûn eşkere kir û got, Bi kesiyeta xwe ya fedayî ya li eniyên berxwedanê derbasî nava dîroka me ya têkoşînê bû. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê HPG'ê bi daxuyaniyekê nasname du gerîlen eşkere kir û avagahî da. Hevrê Gelhat Koçer nehê Hezîranê, Doğan Amûdê jî hevdehê Hezîranê li herêma Metîna şehîd bûn. Bi sekna xwe ya Apoyî li dijî hemû êrîşên dijmin têkoşene û di dîroka berxwedana gelê me de cihê xwe girtin. Em sersaxiyê ji malbatên hêjayên şehîdên xwe û tevayê gelê Kurdistanê re dixwazin. Em ê tim dilsozê bîranînê wan bin. Ji bo azadiya Rêbertiya me û gelê Kurd. şerekî fedayî kirin. Nasnameyên şehîdan jî wiha ne, Abdullah Arslan bi nasnav Gelhat Koçer, navê dayikê Xezal, navê bav Ehmed, li Şirnexê ji dayik bû, nehê Hezîranê jî li Mêtîna şehîd bû. Ehmed Omer Şerîf bi nasnav Dogan Amûdê, navê dayikê Şukriye, navê bav Omer, li Dêrazûrê ji dayik bû, hevdehê Hezîranê li Metîna şehîd bû. HPG bi berfirehî behsa her du lehengan kir. Ji bo şehîd Gelhat wiha got. Hevrê me li nava malbateke welatparêz a koçer de li Hezexê ji dayik bû. Ji ber ku eşîra wî di dêrî, dilsozê têkoşîna azadiya Kurdistanê bû. Hê di zarokatiya xwe de tevgera Apoyî nas kir. Xeyala wî ya zarokatiyê ew bû rojekê bibe gerîla. Ew daxwaza xwe 2015 pêk anî. Pratîka xwe ya pêşî li Bakur kir. Di demekî kin de bû gerîlayekê şareza û dilsozê hevrêtiyê. Gelek li gelek qadan têkoşiya. Her tim dixwest li eniyê pêş be. Herî dawî jî li Metîna bû pêşengekê berxwedana dîrokî. Hepekî li ser şehîd Doğan jî ev nirxandin kir. Ew li nava malbateke welatparêz a ji eşîra Umerê li Dêrezûrê jî dayik bû. Tevî ku li ji Kurdistanê dûr bû, dilsozê kurdbûn û çanda xwe bû. 2011 tevlî serhildana li Sûriyê bû. Di nava yekînên pêşiyê berxwedanê de cih girt. 2013 di şerê li dijî DAIŞ'ê de ji serê xwe birîndar bû. Lê ev li pêşiya têkoşîna xwe nekir asteng, di têkbirina DAIŞ'ê de bi rolekê pêşeng rabû. Piştî erka xwe ya Şoreşa Rojava pêk anî berê xwe da Çiyayên Azad ên Kurdistanê. Yekser çû herêma Metîna. Tecrûbeyên xwe bi hevalên xwe re parve kir. Di serî de Zendûra li gelek qadan pêşengî ji berxwedana dîrokî re kir. Gelek wezîfe girtin ser milê xwe, heta nefesa xwe ya dawî şer kir û şehîd bû. Belê li zindanê dewleta Tirk zilm û zexta li dijî girtiyên siyasî ji her roj her roja ku diçe girantir dibe. Girtiyê bi navê Osman Çağlar tevî nexweşiyên xwe yên giran li girtîgeha Panosê di hucreyê yek kesî de tê girtin û nayê dermankirin. Osman Çağlar 2010 li Cizîrê hate girtin. Dadgeha dewleta Tirk du caran cezê muebeta girankirî lê birî. Niha li zindana Panosê di hucreyê yek kesî de tê girtin, ji dilê xwe nexweş e. Dayika wî Hatîce Çağlar derheqê rewşa kurê xwe de axivî wiha got, Beriya girtîgehê tu nexweşiyên wî nebûn. Ji ber îşkenceya ku lê hate kirin nexweşiyên giran lê çêbûn. Kurê min li zindanê nayê dermankirin. Rewşa wî roj bi roj giran dibe. Dixwazim kurê min berdin, ew li derve were tedawîkirin ango wî tedawî bikim. Dixwazim hemû girtiyên nexweş bêne berdan, ez naxwazim cenazeyên wan ji girtî ji girtîgehan derkevin. Çavê wî bi kor e, çavê wî wergerandî, êskince lê kirî. Tu tişt nemaye lê nekî, serê wî hinde lê hatiye, em nas nakîm, gola kurê min e. Çawa ew gey mayînan mîne ava gola de kirmi dinê kes ditê goya serşûştinê welê. Ev şeş seheta rê veçî, şeş seheta ji wê vejin ev bî çend? Ev bê qasê em rê veçî heta em çî derê derê ewê girtîgeh em ê de çavê xwedî lazerê sed bê negem çavê xwedî bê lazerê bê negem dî ya dîtire bê negem dî ya dîtire pêla va me ji lingê me dêxin me arama me dikin keziyê me vedikin va derê me Tu derê me nale ara me kirî. Hema Badmanê bi, Diyarbekir bi, Mêrdînê bi, sê hefta xwezga vanî em hefst wa me riya me welê nedûyî em welê zehmet kişînî, em extiyarî, em nexweş î, sê çar cam emeliyat kirî, çavê me lazerê nabînê, sihetkê çavê me dil lazerê heta em lazerê. Belem berê xwe bidin Îranê. Îranê di nava me di nava rojekê de 29 kes bi komî îdam kirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Îranê navenda wê li Norwecê da zanîn ku Îranê 26 kesên li girtîgeha Xezel Hezar a li nêzî Tehranê û sê kesên din ên li girtîgehên cuda îdam kirine. Hate ragihandin kesên hatine îdamkirin ji ber sûcên kuştin, tîryak û destdirêjiyê hatine dihatin darizandin. Di navbera kesên hatine îdamkirin de Du welatiyên Efgan jî hebûne. Ajansekî Mafê Mirovan a Amerîka û Navendekî Mafê Mirovan a New Yorkê jî ragihand li Kerecê bi kêmanî 20 kes hatine îdamkirin. Li Îranê di salên dawî de îdamkirinekî bi vî rengî a komî pêk nehatiye. Herî dawî di sala 2009 de îdamkirina komî ya di vê rejeyê de çêbûbû. Li gorî rêxistina Efûyê Navnetewî piştî Çînê welatê herî zêde lê cezayên îdamê têne sepandin Îran e. Li gorî aktîvîstên mafên mirovan Îran ji serhildana Jin Jiyan Azadî heta niha li hemberî tevgera protestoyî cezayên îdamê weke bêdengkirineyek bi kar tîne. Dîrektorê Rêxistina Mafên Mirovan a Îranê Mehmûd Amirî Muhedem. Têkildarî mijarê hişyarî da û ev anî ziman, Eger raya giştî ya navnetewî bertekekê tund nîşan nede, dibe di mehên pêş de Komara Îslamî Îranê cezayê bide gelek kesan. Roja çarşemê gelek komên mafên mirovan li hemberî îdamkirina girtiyê Kurd ê bi navê Riza Resayî nerazîbûn nîşan dabûn. Her wiha bêyî ku malbat û parêzerê Resayî werin agahdarkirin ew bi awayekî veşartî îdam kirin. Li gorî Rêxistina Afûyê, Piştî îdamkirina Rezayî zor li malbata wî hatiye kirin ku cenazeyê wî li dûrî mala wî were veşartin. Rêxistinê ragihand Riza Resayî anî ziman ku ew bi darê zorê birine dadgehê û îfadeyên wê jî bi îşkencê hatine girtin û dadgeh jî ev paşguh kiriye û biryar daye. Hêjayê bibîrxistinê ye ku di bûyerên têkildarî serhildana Jin Jiyan Azadî heta niha jî bi kêmanî 10 kes hatine îdamkirin. Belê hêzên girêdayî her Şam hêzên Şamê ango hikûmeta Şamê carek din êrîşî Dêrazorê kirin. Hêzên girêdayî hikûmeta Şamê û çeteyên Dîfa El Wetenî carek din êrîşî Dêrazorê kirin. Li gorî agahiyên Hêzên Sûriya Demokratîk li ser medya dîjîtal ragihand hêzên mijara gotinê li dijî gundên Dêrazorê dest bi êrîşekî nû kirine. Hêzên Qesedê jî bersiv dane êrîşan. Li gorî agahiyên Qesedê hêzên hikûmeta Şamê û çeteyên Dîfa Wetenê şevê din îstasyona avê ya li herêmê şewitandine. Hêjayê gotinê ku hêzên mijara gotinê 6 û 7 tebaxê jî êrîşî gundê Zîba, Şihêl, Teyana, Derenc, Ebû Herdûb, Ebû Hemam, Lêtwe, Geraniç û Bêsîrê yên li rojhilatê kantona Dêrazorê kiribûn, şervanên Qesedê jî êrîş têk biribûn. Di êrîşan de du sivîlan jiyana xwe ji dest dabûn û du jê zarok ji heft sivîl birîndar bûbûn. Li alî din îro balafirên bêmirov ên dewleta Tirk çiyayê Kizwanê girêdê Hesekê bombe kir. Piştî bombebaranê agir bi qadê ket, derbarê ziyanên canî de tu agahî bi dest neketin. Belê dewleta Tirk bombe li gundên Minbicê jî barandin. Meclisa Leşkerî ya Minbicê ragihand ku gundên kantona Minbicê şeva çarşemê ji aliyê dewleta Tirk ve bi rengekî giran hate bombekirin. Meclisê got artêşa Tirk êvara çarşemê gundên Seyade, Dendeniyê, Umcilûd, Ereb Hesen, Tuxar, Cat, Ewndadat û Kawiklî 52 caran bi hewan û obûsan bombe kir. Balafirekî bê mirov a bi çek jî heman rojê Gundê Ereb Hesen bombe kir. Belê hîmê Bexdayê Odeya Operasyonê Hevpar Qasim Erecî rojnamevan Atakan Arara derbarê qedexekirina sê partiyên Kurdan li Iraqê nirxand din kiriye û vê dibêje, Di encama hewldanên dewleta Tirk de Tevgera Azadî, Padê û Eniya Netewiya Demokratîk li Iraqê hatin qedexekirin. Serkêşê şerê taybet li Iraq û Başûrê Kurdistanê Odeya Operasyonê Hevpar e û serkêşiya wê jî dewleta Tirk dike. Qedexekirina sê partiyên ji aliyê Şêwirmenda Ewlekariyê Neteweyî ya Iraqê Qasim Erecî ve hate kirin. Qasim Erecî ji bo polîtîkên dewleta Tirk li Iraqê bi cih bîne 300 milyon dolar bertîl xwariye. Di dema desthilatdarê Heydar Ebadî de Wezîrê Karê Hundir ê Iraqê bû. Di dema şerê Kendavê de çû Îranê û di bin sîwana Tugayên Bedir de cih girt. Piştî Amerîka Iraq dagir kir vegeriya û tevlî hêzên muxalefetê bû. Di sala 2003 de jî carekê û di sala 2007 de jî cara duyemî ji aliyê hêzên Amerîka ve hate girtin û heta sala 2010 girtî ma. Piştî hate berdan walîtiya Wasît û Besrayê kir û paşê jî tevlî hêzên Heşdî Şeabî bû. Qasim Erecî weke cambazê ku li ser sê şelîtan dilîzê tê naskirin. Bi Tehranê re, Siya, Baasê re, bi Heşdî Şeabî, El Qaîde û DAIŞ'ê re têkiliya wî heye. Herî dawî di rêxistina Bedir de weke muxalîfên ku dikarin polîtîkayên Amerîka li Iraqê bimeşînin hate destnîşankirin. Niha jî ji bo desteserkirina dagirkirina Başûrê Kurdistanê têkiliyeke xurt bi dewleta Tirk re daniye. Şandiye bi serkêşiya Erecî bi fermana Sûdanî di 11 Tîrmehê de ji bo lêkolînkirina tevgera dagirkiriya li Tirkiyê çûbû Hewlêr û Silêmaniyê. Piştî hevdîtina bi Barzanî re xwestibû peymana nehê cotmê bikeve pratîkê. Piştî 26 rojan jî Partiya Civaka li Şingalê PADÊ hate girtin. Endamên PDK'ê Ramazan Hesen Abid bandor li biryara girtina partiyan kiriye. Rojnamevan Atakan Ararat dibêje, Li dijî biryara girtina sê partiyan li Dadgeha Bilind a Iraqê îtiraz hatiye kirin û vê dibêje, Rayderên payebilind ên PDK'ê Huşyar Zebarî û endamê Komîsyona Parastin û Ewlekariyê Parlamenta Iraqê Sekvan Sindî ji bo girtina partiyên Kurd kêfxweşiya xwe gotine, ev jî nîşan dide bandora PDK'ê li ser biryarê heye. Belê di salvegera şehadeta Denîz Firat de hevrên wê qala keset û têkoşîna wê kirin rojnameger Denîz Firat di heştê tebaxa 2014 de Li wargeha Şehîd Rustem Cûdî Maxmûr di êrîşa DAIŞ'ê de şehîd bû. Bi kameraya xwe şer kir û têkoşîn kir. Rojnamevan Nalîn Dîcle, Cîhan Mûrad, Qeder Kar û Nûpelda Denîz behsa Şehîd Denîz Firat kirin, wê bi bîr anîn û gotin ew ê heta dawiyê ked û xebata wê ji bîr nekin û van peyaman didin. Heval Denîz hîna temenê pir biçûk de ji ber malbat malbatekî welatparêz e. Gelek bi zehmetiyan re rûbirû. Xeta Rebîa dişopand. Dema êrişên DAIŞ'ê li ser xeta Şengal Rebîa bû. Xeta wê ew xeta ku korîdor ava dibe ji bo parastina Şengalê. Min jî wê wê xetê de rojnamevantî dikir û min wir dişopand. Tu meyze dikî hevalekê tê pişt wê rojekê yanî êdî nîne yanî jiyan însan de ji ber wê elbette kî balêhekî mezin ava dike. Di nav şer de kes herî kêm kesayet û tevlîbûna heval Deniz bi rastî mînakek ya fedekartiyê bû, mînakek ya hevaltiyê bû. Bi dilnizmiya xwe, dilgermiya xwe, fedekartiya li hemberî hevalê xwe dikir. Wek mînakekê merev dikane ya hevaltî heval Deniz nîşan bide. Kesayetek wê ciyê xwe de nedisekinî, pir hereket dikir. Xweş ti tiştî jiyanê, şer, yê hevaltî kêm nedişt. Şerê li wargehê û rastiya ku li wargehê tê meşandin ji bo ra giştî were ragihandin. Şehîd Deniz Firat li vê derê yanî xebat dida meşandin û heval Deniz ji bo me hem hevrê hem mînak hem jî Cihê ku yanî em hêzê ji jê digirîne. Heval Deniz ji bo rastî, êş û azarî gelê Kurd ji raya giştî û cîhanê re biragihîne, heta do vê jiyana xwe tekoşîn da. Heval Deniz bi kesayeta xwe ya dilnizm û kêfxweşî di nava wargehê de gelek dihat hezkirin. Belê tev çandê got, Aram Tîgran mînaka pira dostanê gelê Kurd û Ermen e. Tev çand Ewropa bi daxuyaniyeke Aram Tîgran bi bîr anî û got hunermend Aram Tîgran mînaka pira dostanê gelê Kurd û Ermen e. Tev çandê stran li Rojbaş Diyarbekir bi bîr anî û got li ber Apo hin hevaltiyên dîrokî pêş xistin û biriya wan dostan jî nirxan di navbera Kurdan û gelên cîran de saxlem kir. Mamosta Aram Tîgran jî mînaka vê rastiyê bi rêya stranan Şehîd, hezkirina welêt, gel, têkoşîn, çiya zozanên Kurdistanê aniye ziman. Em du saniye Aram Tigran û Rêber Apo ji bîr nakin. Weke Rêber Apo got, em em nikarin bibêjin ku Aram miriye. Ew şehîd e. Têkoşîna azadiyê bi kûrahî jan dikir û bi kelecan bû. Lewma em ji bo wî dibêjin şehîdê mezin. Belê îro salvegera wefata Aram Tîgran e. Di ser wefata Aram Tîgran re 15 sal derbas dibe. Name dosyekê derbarê jiyana wî de amade kiriye. Em bi vê jî hatin dawê bultena xwe bi xatirê we dem baş. Beriya niha bi 15 salan xwediyê dengê Dawûdî hunermend Aramê Tîgran çû ser dilovaniya xwe. Şeşê Tebaxa 2009an li Yûnanîstanê li nexweşxaneyekê mejiyê wî dimire. Heştê Tebaxê jî koça dawî dike. Eslê xwe Ermenî bû. Dilsozê gelê Kurd bû. Dixwest dema bimire li Amedê were veşartin. 75 salan temen kir. 14 kasê derxistin. 203 stranên Kurdî, 150 Erebî, Deh Suryanî û heşt Yûnanî û çendî stranên Ermenî gotin. Malbata wî di dema qirkirina Ermeniyan de berê xwe dide Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo bi cih dibin. Aram sala 1934 an li wir tê dinê. Aram kurê Dîgran Sêkûyê Melû ye. Bi eslê xwe ji Ermeniyên Pasûra Amedê ne. Beriya komkujî çêbe li gundê Beîm ê girêdayî navçeya Farqîna Amedê bûn. Bavê wî hem bilûrvan bû û hem jî helbest dihûnan. Hunera xwe hema bêje ji bavê xwe girtiye. Bapîrê wî Sekûyê Melo di qirkirina Ermeniyan a sala 1915 bi destê Osmaniyan tê kuştin. Kurdekî ji Sasûnê bavê wî ji şûra Osmaniyan ango ji mirinê xilas dike. Malbat demekê li gundê Batê ê girêdayî Sasûna Batmanê dimînin. Piştî demekê jî berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê jiyana xwe li wir didomînin. Bavê Aram ji ber vê timî şîretan lê dike û dibêje vê ked û dilsoziya Kurdan tu carî ji bîr neke û xizmetê ji wan re bike. Aram bi vê hişmendiyê mezin dibe. Dibe pira navbera du neteweyan, gelê Kurd û Ermen. Awazên Rojhilata Navîn di kesiyeta wî de dibin yek. Aram Tîgran di neh saliya xwe de dest bi lêdana ûdê kir. Bi hunera xwe gav bi gav bi pêş ket. Sala 1966 an koçî payîtexta Ermenîstanê Êrîvanê kir û 18 salan di Radyo Êrîvanê de xebitî. Piştî demekê Aram bi Cumbuşê tê naskirin. Di bernameyekê de ev hevoka navdar gotibû, Heke carekê din bême cîhanê, çiqas tang, tifing û çek hebin ez ê hemûyan bihelînim û bikim tembûr, cimbuş û zurne. Rêber Apo. Dema Aram diçe ser dilovaniya xwe bi van gotinan behsa hezkirina xwe ya jê re dike. Di serî de malbata Aram bila serê hemû gelê me û gelê Ermenan sax be. Aram Tîgran bilbilê Rojhilata Navîn bû. Di heman demê de hozanê min ê şexsî bû. Dema li Enqerê bûm min dengê wî di radyoyê Rîvanê de bihîst. Dema min cara yek dengê wî di radyoyê de bihîst min got divê ev deng tim li dinê be nemire. Ev deng timî azad be. Wî dengî ez birim Kurdistanê. Dengên wiha qet namirin. Aram jî nemir. Ji bo me bê mirin e. Ji bo Aram dibêjim şehîd e. Ew nemir e. Aram şehîdê me yê mezin e. Nemir e ji bo min. Beriya koça dawî bike Aram wesiyeta xwe dike û vê dibêje, Bila min li Amedê veşirin. Malbata wî dema Aram heştê tebaxa 2009ê wefat dike dikeve nava tevgerê. Lê dewleta Tirk bi hinceta ne hemwelatiyê Tirkiyeyê nahêle. Cenazeyê wî li Brukselê tê veşartin. Navê wî niha li gelek kolan, cade, navendên çandeyê Kurdistanê hatine kirin. Bi navê wî konservatuar hate vekirin. Lê dewleta Tirk 2016 navend girt, berdêla wê Ma Music Center hate vekirin. Ji mamosteyên Ma Music Centerê Neşet Guçmen bi van gotinan behsa hunermend Aramê Tigran dike. Şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Ana mirovek humanîst bû. Mirov vê peyvê gelek dest pê bike. Stranê wî stranê gel bû. Yanî peyvê wî û melodiya wî û pir nêzîkî gel bû. Gelê Rojhilata Navîn. Pirsgirêkê Kurdan, pirsgirêkê gelan, şahiya Kurdan, şînê Kurdan û gelê Kurd Rojhilata Navîn tevahî strana Mamosta Aramê de van tiştan hebû. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e.